Careke din me berê xwe da Duhoka Rengîn. Vê carê em serdana xanimekê dikin ku roja îro seroka yaneya Afretin Duhokê ye. Em behsa Çirîsk Mizûrî dikin. Çendîn sal wek lêstikvan derketiye, rahêner û roja îro jî serokayetiya yaneyê dike. Behsa jiyana xwe dike û ezmûna xwe behsa xanimên din jî dike di nava sporê de. Çendîn naznav li ser astê kesayetî û herwiha ser astê parêzgeha Duhokê heta roja îro bi dest xwe xistine. Silav û rêzên min Gulistan Mihemed Emîn qebûl bikin. Gihane bajarê Duhokê, li vê derê me qehweyekê vexwin, behsa zaroktiyayê bikin, behsa qonaxekê ji jiyana wê bikin. Tu gelek bi xêr hatî bo programa me, em kêfxweş in ku tu digel min î. Gelek spas, em bi xêr hatin bo Duhokê. Gelek spas memnûn. Ece tu kî yî? Tu li ku derê ji dayik bûye? Ez Çirîsk Yûnis, Berniyas Çirîsk Mizûrî, Mizîrî me. Belê. Xelka de devera Duhokê me. Her li Duhokê ji dayik bûye? Belê, her Duhokê ji dayik bûye me. Ji gerekekê Duhokê kevin. Kevin da digote heyciz me. Min kes bijim niza navekê diyê hey. Ez ya li wêrê Xwedê ez da dayim. Belê. Û mezinbûna te, bîrbûna, bîrewerbûna te her di nava vê taxê de bû yan we cih guhertiye? Ne, şeş saliyê me wêrê cih hêla. Belê. Li heft saliyê ez hatime taxekê dî dibêjinê taxê Reza. Diyar e ji bîra te diçin, tu zû zû diçin. Her navê dikevin li bîra me. Belê. Dikevin de digotê Heyl Eskerî, Heyl Eskeriya Serî. Zarokîniya xwe min a li wêrê borandî. Qonaxa sineleyê min a li wêrê borandî û her wisa mezinatî ji me li wêrê borand. Ez pişta mezin bûn mijîlî kara bûn. Bara pitir ez ji derveyî mal şol dikim. Belê. Û tê çendemînî di nav xwe û birayên xwe de? Ez. Diyar e hûn gelek in. Elhemdulîlah. Em gelekî me hez kir pitir bîn. Belê. Em min birayekî heye û pênc xîşik. Yanî em ku giştî heft zarokîn. Sê ji min meztir in, sê ji min biçîktir in. Sê di nava rastê de. Ez li dirs nîvê. Vê ca mafê te hatiye xwarin yan mafê te hatiye dayîn? Ne ez bêjim ez geleka nazdar im. Yanî li dev dêka xwe rehmetî jî ez geleka nazdar bûm. Nûke jî li dev bavê xwe ez eger aciz nebin ya ji beşeniya nazdartir im dev bavê xwe. Heye waje nîne kes guhdarî nake. Belê. Tu ji min behsê bike çawa bû te biryar da tu herê nav warê werzişî ew tişt di zaroktiyê de li cem te hebû yan şans bû sutfe bû? Dest xweş. Spas. Wala werziş bi xwe bi giştî île yanî mewhîbe ji dev Xwedê. Vêca min birayek tenê hey êkane birayê min. Ez wextê ya biçîk her min gel wî futbol dikir kolana min gelek pitan jiya xwe dî. Yanî babet min babet min xalet min netêla ez yanî hindî dît ez ji derve bûm kolana li gel kurka min futbol dikir ser şareî. Bes yanî her ji biçîkatî ez zîrek bûm ne ku ez li wêrê fêr bûm. Yanî heku min dest pê kirî futbol gel biçîka kirî ez siya zîrek bûm. Mewhîba bû ji dev Xwedê. Piştî hingê Peymanga Perwerda Werzişî hate vekirin li Duhokê ku yekem wecbe bû sala yekê bû 2006ê. Her ji ber xatira futbolê ez çûme êrê. Bes pitir zanistê werzişî hemî me xwe vekirî tim peymangehê. Ez şaraza bûm temî zanistê werzişî de. Bi taybetmendiya min futbol e. Mala min jî geleka piştevan bû spas bo Xwedê. Heta nike jî hemî Tu astengî ji te re derneketin? Hebûn belê ekîd yê teng. Berbest. Di komalgeheke wekî Duhokê de ya ya eşayîrî ekîd dê asteng hebin. Bes ez teweqe dikim ez ji wan kiçê bi şans bûm parêzgeha Duhokê. Spas bi Xwedê ku ez xêzana min xêzaneke rewşenbîr e. Taybet bavê min bavê min rêveberê qutabxaneyê ye yanî kevin de çendîn sal e. Yanî ez çim bêjim ez çim qelem dem kesekî rewşenbîr. Ew rêke bû min vekir spas bi Xwedê birayê min her wisa piştevanêt min mamêt min xalêt min min çi asteng nedîtin bilekis eger astengkit min ew bûn eger wextê ez yarî ker heger min yarî baş nekiriba ez tatma mal hemiya şerê min dikir eger min paseke xelet daba yan min golek tomar nekiriba her kêşêt min nav mal de gel zelamên mal yanî dihatin didîtin piştevaniya te dikirin di nava lîstikgehê de. Kî lîstikvanê herî taybet e li cem te, tîma herî zêde dihije dike madem tu ji zaroktiyê ve. Yani tu dibêjî alemî? Belê belê. Okey. Ez heşyariya can dikem. Heşyarî zanê çeleng dikem. Bo min giring nîne, ez ya muteassib nînim. Yaneke werzişî gelekî baş e hey. Bes giştî ez mucebî yariya Messi me. û Ez em em heval in naxwe. Em gelek tişt hevalîn. Messi naxwe. Belê. Şiyana jî ez piştevana yana Barcelona me. Yeke dî. Kada Asiyê jî bêjim. Ke Asiye jî. Helbijarda jî ez piştevana Arjentînim. Yani peki. Em karin û lê bidin. Ev xweş bû. Belê. Baş e. Û bi giştî tu tu futbolê temaşe dikê, tu çopînê, lîstikan, ji te re giring e, tu timî. Rastî ne. Na. Yani min wextê ez yarîker jî bûm. Belê. Taban ez yarîkereke serekî bûm. Ez yarîzaneke baş bûm. Ez sê sala baştirîn yarîker derçûm ser astê Herêma Kurdistanê. Belê. Ez wecba yekê ya yarîzanên Kurd çûne hilbijardeyê Iraqê ku bo futbolê ez li gel wan bûm. Yanî berî me çi Kurd neçûbûne hilbijardeyê Iraqê. Em sê afretên Kurd bûyn. Li du li Dihokê bûn, êk xelkê Silêmaniyê bû. Rêz û silav bûn êk bi wan heyîn. Kaptan Dilxwaz û Kaptan Şemam. Belê. Ez yarîzaneke baş bûm. Wextê her rênerî diviya tebdîlekê biket. Meselen ez mandî dibûm an tiştekî. Xwe di wextê tebdîlê de min ez ehd kire le'bê. Xelas. Tu ji Yanî min têm entîke wekî dibêjim. Ez tu çargoşe derdikeve tu pişt xwe nanerê. Min zabû subhanallah. Bes haliyen piştî me eve teqrîben 8-9 sal ez karê rêneratiyê û kargêriyê dikim. Belê. Ez nûke ne yariyên tîma xwe ez yek çirkeş navî tişt min biçin. Çênabe tu. Ez gelek Mutabe. Çima di nav yariyê de. Belê. Bes yet bi giştî ez bes ehkema mondiyala alemî. Niha tu wek xanimek di vî buwarî de ez bawer dikim û piştevanî daye gelek keçên ku dixwazin bêne nav wî buwarî û dibe ku hin caran zehmetiyan jî bibînin. Ez bawer dikim avakirin an ku danîna vê kafeteryayê jî pêngaveke baş bû di piştevanîkirina xanimên werzişvan de. Ji ber ku we bi xwe damezrandiya hûn bi xwe birêve dibin. Rast bêjî. Bi rastî yanî min vê vê tin amaje bi tiştekî bidim. Komeka afretan wekî şêra me milê xwe dayne berêk em piştevaniya ku du dikeyn. Stafê me li hemî cihayê li gelêk. Yanî her stafê yanê êk e, stafê kafeteryayê êk e, stafê mal êk e. Gelek car em hemî pêk ve li maleka êk ji me dinivîn. Pêwîst dike tu bi şiklekê dî xwe rêk û pêk kî. Li vê rê ev ev kafeterya teqrîben ya pindê bi nav û deng bûy. Hema bi şevê tu mandî bûyî hema bi treksoza ji ma derdikevin têne vê afret û piyaw. Belê. Ew tiştê gelekê min pê can ew e bihra pitir zibûnê me jin in û hemî jî ew xanime ne vên gelek sade seredana vê dikin. Ji xwe tu xwedî çendîn naznavên ser astê Iraqê herwiha ser astê welatên Erebî. Û çendîn sal e jî pilên bilind bi dest xwe xistine heta ku roja îro jî beramber me rûniştê û berdewamiyê dide bi xwendina xwe jî di buwarên di buwarê werzişê de anku sporê de. Ev zanyarî û hin karwanên jiyana te em ê di beşê duyem a programê de berdewam bikin ku em ê berê xwe bidine nav cihekî taybet ji bo te. Kerem bikin biçin. Kerem bikin. Bi Çirîskxan re em hatine vê derê, ev der jî avahiya yaneya Afretên Duhokê ye ku çendîn tîmên werzişî dibin sêbera vê yaneyê de kar dikin û xwedî çendîn naznav in jî tevî ku ev avahî gelek kevn e li gor ku Çirîskxan behs dike lê belê wan hewl daye ku nûjen bikin wek bêjin taçeke afretane pê ve bidin wan e. Belê ekîd. Ev avahiye kevn de yanî teqrîben çêdibît emrê wî şêst heftê salek hebîtin. Yê li ser wextê Nizam el Be'th bû. Belê. Berî nûke yê yê vala bû. Me me diya em wekî dibêjin avahiyê yanê piçekê veder bîtin ji xaniya. Bîma nû em em yaneka nû ne. Belê. Me hêşta erdê xwe nîne, me hêşta bînayetê xwe nîne. Li mafrof me hebîtin. Çunkî yan afretên yanên afreta em çên bêjîn ev ev yana li hemî bajêrên Iraqê ya hey. Nadî Fetat Bexdatiya hey, Nadî Fetat Mosuliya hey, Nadî Fetat Kerkûk, Nadî Fetat Erbîl, Nadî Fetat Silêmanî wan navê xwe guhartiyê kiriye Efrodêt. Hemî xudan erdê xwe ne, hemî xudan bînayetê xwe ne, hemî xudan gorapanê xwe ne. Mixabinî ve em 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 yê kirêya ve ev riket vî bînayetî ve. Me me şiya em vî bînayetî bi dest xwe ve bînin ku vî yekê gelekê can el mintiqa geleka xwe jî li dihokê dibêjinê gelî. Bêhna mirov lê dibe bê. Belê hindek nîjenkirin pêdiviyan yê me kirin ku em şên carê heta erdekî bi dest xwe ve bînin û avahiyekê girêdayî piyanê ve em li vêre akincî ne nike. 103 karmendê we hene, her 103 jî lîstikvan in. Belê. Ne karmend, 130 yarîzan me hene. Yarîzan. Belê. Heft rahêner me hene. Belê. Şeş endamên desteka kargêriyê me hene. 16 fermanber me hene. Fermanberên kompûterî û yên babetên îdarî û jimêriyarî û Yani koy giştî ez bêjim nêzîkî 150 mirova ev rikelyana afiretên Duhokê kar dikin. Mandûne nasim bi rastî. Gelek cara wextê pêdivî kirî şev û roj me ya kar kirî bo berzragirtina navê parêzgeha Duhokê her wesa berzragirtina navê yana afiretên Duhokê û bi giştî werzişa afireta parêzgeha Duhokê. Çi tîmên werzişî niha di kar de ne yanî aktîv in çalak in? Futsal, basketbol, Gurapan û meydan, judo, taekwondo. Û yên din çima westiyane? Yanî sekinîne. Em nûkê li ser kar dikêne ve bi rastî jî me me çi minha darayî nîne ya mangane bedaxewe. Ji ber hindê em piçek neşên mucazefê bikîn. Em em carê çunkî îmkaniyatê me yê darayî mehdûd in. Carê her her tîmekê em şên ku heta çi heddê xwe lêkeyîne xudan. Heta nike em hindê diçên. Bes di ayinde de em nikeyê kar dikeynî. Nêzîk de dê hindek tîmên dî ragihînî. Te çi zehmetî dîtin heta ku dubare te ev yana ser piya sekinand? Ji ber ku ez bawer dikim bo demê çend salan yana afretên Duhokê westiyabû ji kar ketibû. Ma wê deh sala. Deh sal dirêj e. Belê. Sala 2007 de damezrabû. 2009 hate sir kirin. 2019 bi xweşhalî ve careka dî Berêz Doktor Şakir Simo Rêveberê Giştî yê Werzişî li Herêma Kurdistanê ku bi rastî destpêşxeriya cenabê wî bû. Hemî dezgehê peywendîdar bi werzişê ve tawkar bûn careka dî ew valahiye dîte vat nav werzişa parêzgeha Duhokê de ku afretên Duhokê afretê çeleng in, yê xudan şiyan in, yê werzişkar in, yê werzişdost in. Bes bi daxewe yanî yanek nebû taybet bi wan ve. Bedaxewe ew yanin Nû ket gorapanê de bara pitir em çên bêjîn zalama bi jimareyek didanin û wek ku xanim jimare duê tatîne danan di nav vî komelgehê de. Ji bo hindê jî bi rastî ez dibînim ev rûke yanayeka wekî yana afretên Duhokê zaroriyeka geleka giring bû li bajêrê Duhokê hebîtin. Me mewhîbê di gelekî di başê teyn. Di xîlalê fetreka geleka kêm de bi dehan kiçên av bajêrê Duhokê diyar bûn û hêştayê teyn ku em neşên carê xwe lê bikeyne xudan. Ev e hindê digihîn te ve berîn û ke kes nebûye xwe lê bikete xudan. Heta nû kem yê di berdewam bûyn û dê di berdewam bîn. Hêvîdar im bişên xizmeta bajêrê Duhokê. Tu li ser astê kesî, şexsî yanî eger em behs bikin te peymangeh li bajarê Duhokê bi dawî kiriye û ez yanî ez bawer dikim jî tu ji wan kesên yekemîn bûyî ku we texeruc kiriye. Belê. Hûn derçûne weciba yekemîn bûn mane. Çi hestek hebû wê gavê ji bo te? Hestekê gelekî xweş bû. Çi dît me hingê hest pê nekir bîtin. Belê. Bes hinge yanî her bîdayetê de ez zî çûme di nav fetşê bibêjime te mecalê neşim bêjim yê îhtîrafê û pîşekariyê çunkî bes li wî wextî Kiçik bûyana gelek zî ne çiyan biçin. Yani jî ber babetên xêzanî yan şiyanê wat te û nebûn. Ez her ji destpêka qonaxa yekê ya peymangeha werzişî li Duhokê her wê salê ez bûme yarîzan li yanê û her wê salê jî ez hatime bankêşkirin bo hilbijartê Iraqê. Spas bo Xwedê. Ez zî çûme di nav dinya werzişî de. Vija ji ber hindê temenê xwe em yê mislîm ta gelek bi xwendinê nebiriye, gelek bi xêzanê nebiriye. Min gelek zî dest pê kir ku ez vedaxewa bajêrî xwe bihêlim bo mayê dirêj. Vêce tu çend sala lîstikvan bûyî? Ez li 2006 bi şêweyekî fermî yanî ez bûme yarîzan li Yanan û her wesa li hilbijartiyê Iraqê. Vedaxewa 2011 ez tûşî pêkaneka geleka tundî bûm û ez mecbûr bûm. Di nava lîstikgehê de? Belê di nav yarîgehê de. Li ku derê bû? Çûkê min lêk zivrî li welatê Behrîn bû. Çûkê min lêk zivrî û Bedaxewe yanî pêkana min gelek ew tund bû. Noke jî platîne çûkê min. Her wêrê karwanê min ê yarîkirinê bi du mahî kat. Bes ez nerewestiyam xizmeta werzişkirinê bo Kurdistanê taybet û Iraqê bi giştî. Ez çûme di nav warê rahêneratiyê de. Temenê min ê rahêneratiyê jî dirêj nebû bi rastî. Diyar bû ez pitir miroveka îdarî me. Ev e mawê 8-9 sal e ez karê îdarê dikim, rêvebirina karên werzişî. Min teqrîben xizmeta li hemî bajarên Kurdistanê kirî. Giringtirîn naznav kîjan bû ji te re di dirêjahiya wan 5-6 salên ku tu wek lêstikvan derketibû? Bankêşkirin bû helbijartiya Iraqê. Çunkî berî me çi afretên Kurd yê taybet futsalê de neçûbûn. Hestekî gelekî xweş bû, îlameka geleka baş bû. Ez yekem afreta Kurd a Iraqî me ku bûyme pîşekar ji dervê Iraqê, bûme rahênera yaneka Urdinî, yana Batra a Urdinî. Ew jî hestekê cuda bû, ta êsta jî çi afret piştî min neçûne. Ez yekem afreta Kurd a Iraqî bûm min birwana masî ya Asyewî dest xwe veyîna li ser kişwerê Asya li Iraqê. Piştî min afretan birwana masî ya bi dest xwe veyînay. Piştî destveynana birwana masî min piştî bi sê sala birwana ma bî. Bî jî te wergirt. Belê min ew jî bi dest xwe veyîna heta nuke ez afreta êkane me li ser astê Iraqê min tenê ev birwana me heye û heta nuke kesî bî newergirtiye. Gelek baş e. Timî hêviya serkeftinê ji bo te dixwazim. Ji ber ku tu bi sozek û hestek gelek paqij te hatiye nav vî barî û tu dixwaze berdewamiyê bidiye de. Lê hin beşên din hene em dixwazin behsê bikin. Beşine cihekî xweş, dihoka rengîn jî jê bibînin û axaftinên şêrîn bi hevdû re berdewam bikin. Yanî çiqas navçeyên Kurdistanê hin ciwan gelekî germ dibin lê piraniya wan jî gelekî hênik in weke ev der. Cihek gelek hênik e bi taybetî jî di havînî de geliyê Duhokê ye. Taybetmendiyeke wê geştyarî heye. Lê em ê berdewamiyê bidine axaftinên xwe yên şêrîn yên ku me behs kirî digel Çirîsk Xan. Me behsa wê yekê dikir giyaneya we 150 karmend 130 yarîzan hûn çawa xwe xwedî dikin? Giştî ez bijim îdarekirin bi sonahî nîne. Fen ne îdare. Ez rast e me me ez çim bijim bê mûçe hemî kar dikin. Xweş min. Heta giçketirîn fermanber li yana afretên Duhokê em hemî dibê maçey ne. Bes hindek tişt gelek giringtir ye teynî ku ev rike vî zemanî me ji dest dayîn ku ku gelek giringtir in ji babetên darayî. Pêgihandina karmenda, pêgihandina yarîzanan, pêgihandina wan bo paşeroja wan a tecîhkirina wan, berfirawankirina zemînê bo wan. Çunkî berî nûke ez heşt saleka min min karê îdariyê kirî ne wekû ez çim bêjim rêveber belkî ez wekû endam ez ez van tişta dihesiyim evêt ez bêjim serkeftina her îdarekê ew e kir te divêt fermanberê te serkeftinê bînin lazim e tu selahiyata bideyê lazim e tu zemînê bo ber xwişkê da îmkaniyatê xwe derbêxin eger bes ya jê talebkirî bîtin karê wan yani bes ez bêjime te filan şûlî lazim e ev karê te tu bikey bes ya tehdîd kir bît xelk neşe tu sa îbdaê biketin. Rast e. Vêce te rê li ber wa vekiriye. Belê belê vêce ev ev babetê tenê ve cewab kurtî gelek babetê diyê tenê ve êk ji wan babeta ev babetê tenê gelek giringtir in. Ez bar dikem çi ne ya ne ka dî mûçeyekî gelekî baş hebîtin ev zemîne bi wan Te çawa karîbû wek çirîsk te baweriyê bi van lêstikvanên xwe bînê ku li cem te bimînin tevî ku hinek girêbestên giranbiha jî ji we re hatibûn. Li yaneyên Iraqê û Herêma Kurdistanê jî. Bi rastî Gulistan Xan du xalê digirin kebûn li yana afiretên Duhokê. Ya yekê ew cenabê te amaje pê day ku yarîzan hebûn girêbestên gelekî giran bû tatin ev rûkeyê xizmeta bajêrê Duhokê dikin. Ew jî her bi hindê dizivrî te ve tu çawa perwerde dikey. Ev kesên tu berpirs ji wan tu çawa perwerde dikey. Ev rûke li yana afiretên Duhokê bo vê xalê ev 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 mirovên kar dikin wêrê û firsa karkirinê li cihekê dî bi şêweyekê baştir hey. Gihiştine wê qenaetê ku ev rike ew hemî berpirs in ji vî bajêrî. Her êk cihê xwe de xwe dibînîtin berpirsa êkî li vî bajêrî. Yanî bîra min tê gelek cara qaramaniya çûy hindî min vext lê dikir da bijne min xwe dibêjî em tenê li Duhokê em tenê temsîla Duhokê dikin yanî min digotê çavê Duhokê hemî yê li hewe. Lazim e. Wacibê xwe eda bikin. Û xala duê ya geleka giring ki bi rastî li yana afretên Duhokê ku meşiya bikin spas bi Xwedê gelek mirov meşî nînane di gorepanê de. Yani gelek dem û çavê dubarekirî nînin. Rahênerêt min hemî her sê rahênerêt erkê rahêneretiya futsalê wergirtî ku ev li Kurdistanê jimareyeka tehdîd kiriye hema ji vê nadiye diçine vê nadiye her sê rahênerêt min bo carekê bo rahêneratiyê bikin. Piştevaniya me û rêkxweşkirina me bi wan û bi zanistê wan yê yê akademiyê werzişî Spas bi Xwedê şiyan cama Herêma Kurdistanê berz Xwe jî îsal destkefta herî mezin ji we re ku tîma futsala Duhokê bû qehremana Kurdistanê tevê. Belê. Yanî hestek gelek xweş bû û gelek giringî jî îsal pê dayîn. Sedema wê çi bû? Ez çim bijim gelek tiştêk nî hatine kirin. Her sal çêbît bes can beriz bibît. Ev sala kiçeka temenê 11 salî ku yarî dikir bi şêwekî gelekî baş. Ev e bi xwe încaz e. Berî dest ve înana destkeftî. Rahênerek me wekî min amaje pê dayî her sêk hemî yekem car bû bên. Ev e bi xwe încaz e. Tu firsê bide mirovêtnî mirovêtnî bêne dikarkirin. Her wisa dikar gêriya yanê jî da me hemî mirovêtniyê tînayîn. Me firsa afre evrukel bajêrê Duhokê afretê şûlker gelekê teyn. Afretê zîrekiyê teyn, afretê teyn ku ku berî hemî tişta çavê wan ê li Duhokê û paşîngê me Salihê wan ê şexsî. Ez bêjim yan afretê Duhokê ev rika bûye cihê wan afreta ew ê divêtin xwe pêş bêxin, xizmeta komalgehê bikin dergehê wan yê vekiriye. Bûne mînak nimûneyeke baş di nava civakê de heta ku barê sporê jî pêş bixin di nava Kurdistanê de ne tenê li Duhokê. Yanî serkeftina îsal ku we bi dest xistî di futsalê de. Dengvedaneke Kurdistanî di pey xwe de anî, ne tenê Duhokî. Ez çim bijim derveyî Kurdistanê û tenanet derveyî Iraqê jî. Bi rastî yanî me biraderê tên ku taybetmendiya me de kar dikin li Libnanê agedar bûn ku ku kanalet erebî fokseka baş danabû ser û Libnaniya ku yarîzanên hilbijartiyê Libnanê ne telefon kir gotî qaramanî li def me vî şêweyî nayêne kirin. Yanî ev qaramaniya hatiye rêkxistin li Herêma Kurdistanê Qualitiyeke geleka berz dabû. Karekê gelekê profesyonal bû. Ku ez jî nêzîk ve min qaramaniyê zorbey dewletê erebiyê dîtîn hîç qaramaniyekî bi vî şêweyî nehatibû kirin bi rastî. Ev merasîmê dest pê kirinê û yê dûmahî kînanê li ser Iraqê bi giştî yanî piştî me du sê manga xola Iraqê xilas bû ya şiya piştî ya Herêma Kurdistanê. Min ez çûme di nav mewqeyê wan de Pitir mewzuêt me şêr kiribûn. Xelkî belê û xelkî jî di komênta de min seh kirê ku xira gazinda hindê dikir. Xola Iraqê hey kesê ha jê nîne. Tiştê ev sala gelekê can yê min hest pê kirî ne bes werzişvana mitabeet kir. Yani her sal bes werzişvana a gel xelkê normal cada werzişî heye. Xelkê normal, xelkê Fermanber, hunermend, heta yanî cemawer ev sala bi şêweyekî tir bû nuxba rewşenbîrên Duhokê yê hunermend, xelkê normal, xêzanê hemî yarîzana, xêzanê yanî bes xizm bi şêweyekî gelekî baş bû. Yanî ez çêm bêjim sala çûyî careka dî pêngaveka geleka dirêj me bûrand di werzişa afretan de li Kurdistanê. Hin caran tiştên bi ser serê min mirov ve tên dibê xêr tê de ye. Ez bawer dikim ew pêkana te xêr bû ji bo yaneya Duhokê. Gotî îro bi rê ve dibe û tu seroka yaneyê. Ez ji min behs ke plan û projeyên te yên dahatî çi ne? Ez zanim tenha li zanîngehê jî berdewamiyê dide xwendina xwe. Belê. Bedaxwe yanî ez piçekî ya miteexir bûm piştî ez min min peymangeh temam kirî teqrîben neh sala ez serî niştim. Egerê Karên werzişî ku ez her sal li dewletekê bûm. Bi min ew mecale nebû iltîzam ku ez cêgir bim Duhokê. Careka dî ez a zivrî me ve. Ez ya çêm berdewamiyê pê bidem. Plana me jî dew bît wekû yana afretên Duhokê. Hîvîdar im ji Xwedê ez biçêm wextê em vê yanê bi cih têlîn piştî me neyête girtin. Ev e hem yanî wekî dibêjin armanca min a serekî ye. Destveynana nasnava bo min ne henda giring e. Çêdibît ev rûke me nasnavî nas saleka dijî nasnavî bînin êka dijî bînin bes eger me cihê xwe nebît Careka dî ev afrete xir dê mehrûm bin ji werzişkirinê li bajêrê Duhokê. Ya giring ew e bo min em bişin bibîne xwedan avahiyê xwe yê taybetmend, xwedan gorepana xwe we plus ez gelek hestiyem rahênerê kiç derkevin şiyana afretên Duhokê. Êdî em piştbestînê li ser rahênerê zelam nekeyn. Ez hez kem fermanberê zîrek derkevin, serperiştiyarên tîma giştî tîmên cûrecûr derkevin we yarîzanê tnî jî bêne gorepanê û em ê çi yên heta nû kevê bikîn. Me serperiştiyarê tnî, tên rahênerê tnî, yarîzanê tnî. Spas bi Xwedê ez bînim ev e încaz ev her du ke gelek giringtir in bo min ji nasnavî. Ez gelek spasiya te dikim ji bo vê derfetê. Ez memnûn im. În gelek bi xêr hatin. Gelek spas. We dihok rona kir. Wê tisabê. Gelek bi xêr hatin. Ji xwe jî xelk ne tenê cih avadan dikin. Yanî taybetmendî heye dema ku serdana cihekî dike kesayetî xwe jî ferz dike. Li cih di dawiyê de ez dibêjim hêviya serkeftinê bo wan xanimên çalak û her wiha Çrîsk Mizûrî jî mînak di warê sporê de di vê xanûmanê de bi me re bû. Heta careke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.